Bi rastî hêviyê me ji miletê me heyne Êzidî hemû yanî rabine ser xwe îro weke gotî roja xîretê ye û roja a serkeftinê ye yanî îro firseta here taliyê ji Êzidiya re lên em lazim e em xweya bikin dost û dijminê xwe yanî heke îro me dengê xwe nedane miletê xwe me dengê xwe nedane a Êzidiya îro Ereb jî gelek Ereb jî rêxistinê wan heyne û gelek mireşehê wan heyne îro heke me dengê xwe û me mireşehê xwe bi ser neyêxistin û em ranebûne ser xwe miletê me ranebû û xwe çêqê xwe neîşan hema bes îro maye rabine ser xwe dengê xwe bidine ew weke gotî Êzidiya Êzidiyên me weke niha haliyen gelek bi ser ketîne heta niha yanî ew jî ne ji Êzidiya re wê kar kin yanî îro însanê kar bikir vê derê Weke Şêx Semîr yanî ev ne wekû Şêx Semîr em ji me em ê metelen dengê xwe dinê em dengê xwe dina em misteqbelê Êzdiya em dengê xwe dina ewan şehîdê Êzdiya em dengê xwe dina berxwedana Êzdiya em dengê xwe dina mabûna Şingal û mabûna a xelkê Şingalê Êzdiya û avakirina Şingala Êzdiya xwe me hîvî heye ji xelkê me rabine ser xwe lê bi rastî rojeke zehmet e heke îro xelkê me ranebûne ser xwe. Îro alem li ber me de ye yanî wê mihawilê dikin çi terîqê yanî yekî êzdî bi ser nekevê û ev berxwedan ya Şingalê û ev xelkê Şingal û malwêrana Şingal çêbû îro yek nikaribê dîfa'a wan bike heke îro yekî me neçûye parleman dîl xelkê Şingalê be yek însan dîfa'a me nake heke me bi xwe em ramûne ser em ranebûne ser xwe û me tifaqa xwe nekire yek û me îro xwe serê xwe neîşand û miletê me ranebû dengê xwe neda îro xesareke mezin a heta dinyayê wê poşman bin dengê xwe heta dinyayê wê esifin Şingal hebû kî nayê te ava.